Bismillahirrahmanirrahim. Bînerê têja û xoştifî ez Doktor Fersed Mer'î me. Em berdewamîn ser pêşkêşkirina bernamê me Kurd û Îslam. Di vê xelekê de dê behsî rolê êkê Eyûbî keyn ku El Melik Mihemed El Eyûbî ku dijî û tehediya Mexola kir wextê ku Bexda saqit bûy sala 656ê koçî 1258ê zayînî û gelek li Bexda hatine kuştin ku tu bêjî nêzîkî milyon mirova Mexola kuştin û Bexda îstîbahe kir û xilafa Ebbasî nehêla. Piştî vî hemî mazinet bisilmana hemî tenazul kir û zeîf bûn kes netwêriya tehediya Mexola biket ku Mexol ixtê hatîn va li Bexda kirî hemî hezir kir kes neşêt beringariyê biket û li ber we rawestit. Ev melike ev melikê Eyûbî Mihemed el Kamil ku ji bina mala melokêt Eyûbî ye evî çi kir? Evî tehediya wa kir û beringarî kir. Ev mazinê bajarê Miya Farqîn bû. Bajarê Miya Farqîn bajarekê Kurda bi nav û deng ye. Wextê xwe de paytextê dewleta Merwanî bû û vê gavê Tirka cihêdaxiya navî kiriye Silêvan 70 kîlometre bite kefte rojhilatê bajarê Amed Diyarbekir. Evî çi got? Wextê Mexol hatîn û piştî enî 40 roja an çar heyvendek jê derdibêjin Ceyşê Mexola berf vê deverê ve çû û elasas ku dê xir teslîm bin. Dormandorî wî kî bûn? Rojhelata wî memlekeka padşaheka Ermenî bûn. Ev hevalet emîlêt Mexola bûn. Bakurê wî bakurê rojhelatê memlekeka Gurcî bû. Gurcî jî Corcî di vê gavê ew jî emîlêt Mexola bûn. Di bin wî de Elvîrexî hinde memleket Selcuqiya bûn. Ew jî bûbûne emîlêt wan e. Cêdaxê ye pismamekê wî ku Melik Yusuf e, nevî neviyê Selahedînî ye, neviyê wî Ezîmî ye, ew jî ji tirsa da bo hevalê Mexola. Yani dewrûberê tu hemiya tenazul bo Mexola kir û gote hola ku em ê bin tu çi emir dike em hazirîn. Evî got ne ez ê tehediyê kem. Û Mexola rabû bajarê wî Miya Farqîn dorpêç kir. Du sala evî muqaweme kir. Tehedî kir du sala kamil û xelkê wê şerekê mazin gel Mexola kir. Bejê daxêyek ev melîket Bisilman e û emîrê Bisilman e ev yê Dimeşqê û yê Helebê û yê Malatya û yê Mardînê û Nasîbînê û yê vetir û yê Amedê û yê vetir kesê harîkarî bû nefire kir. Ma bi tinê ev melikê me yê Eyûbiyê Kurd du sala kamil şiya Tehediya Mexola biket beringariyê biket, wextê ku Bexda çend roja xwe li ber negirtî. Bexda paytextê Xilafa Ebbasî û xelîfê mazin Mistehsin Bîllahî neşe xwe li ber Mexola çend rojeka bigirit, evî du salê kamil du sal, yani tu zanî du sal çend in, tehedî kir û ji birsa da û û sîleh ne û îtadî wî xilas bû, erzaq xilas bû. Yani halê alemê bi halê zembîlfiroşa bes tenazul nekir. Dimayekî alemê çi nema birsî bû, Îna mecbûr bûn tenazul bo Mexola kir. Tenazul çi nema yanî. Îna Mexol hatin û ew bajêr ser û bin kir, hemî kuştin. Keş Mexola nehatiye tarîxê de, dîrokê de sefahtir û mucrimtir û naên jî. Îna hemî kuştin û serê vî melîk, zan çawa ev melîke çilê kir, girt û ser û tiblê tûy jê vedikirin û xwe dikire ser tezîb da. Yani tezîbeka wisa da, eşkence da wisa da, tezîbeka kesê kes kes neşê dole kesê biket. Heta ev melike ruha wî bi Xwedê ve çûy û şikayetê diket li zulma va va sefahet mucrim. Ev çi çi digehinê sehkê wextê eke Kurd vê şerî bikin keş waz yektir nîne sehkê tehedî kirin. Xilafa Ebbasî 10 15 rojeka xwe li ber negirt, heyvekê xwe li ber negirt, teslîm bû û ew Bexdahan ew dî Bexdahan da hêz û quwet û ew şîrê dorman dûrî wî heyn û af rîbarê Dicle û rîbarê ha nafraçet û rîbarê Furat nêzîkî wê. Miya Farqîn bajarekê biçîk bes tehedî kir du sala da û lê ve nebû. Yani tu şey bêjî fexr û şanaziyek geleka mazin e ku em pîwî dikeyn Melik Mihemed El Kamil Eyûbî ku beringarî kir û tenazul nekir û bû şehîdê mebdeyê xwe ew ê li gel jî xelkê wê jî ew Kurd ev ê tu bajêrê de ew jî li gel wî du sala nexweşî birin. Wextê tu sehke bajêrê dijî ev ê tenazul kirî her her dikuştin yanî her dikuştin yanî daxilî bajêrê dibin melikî melikê to tenazul bo dikir illa melikî sehkê bû nimûne Bedrên Lu'lu ê Ermenî bû mazinê Mîsilê bû ewî tenazul kir û melaqî bû dikirin. Were hat hind tirsiya, ey xwe bir guharkê zêrî kirine guhêt melikê Mexola Holakoyê Sefah. Sehkê evî çi kir û sehkê evî çi kir. Tarîx dê çawa behsî Bedreddîn Lu'lu'î ket û tarîx dê çawa behsî Mihemed el Kamil Eyûbî ket. Bes jê tarîxê ye gelek berpere tarîxê berze bûyn. Kes nabijit ku evî melikî çawa xizmeta kirî û xizmeta îslamê ya kirî û evî miletî vêt em şanaziyê pê bibeyn ku çawa xizmeta ya xwe jî ya kirî û ya îslamê ya jî kirî. Yanî neviya welatî bête dagîrkirin. Kî dagîrkerek bêt vêt ew tehediyê biket beringariyê biket kî bit dagîrker. Xwe dagîrker bisilman jî bit vêt ew tehediyê biket qebîl neket. Ha yanî ket bêjin bû şehîdê mebdeî ha û û lê venebû. Pismamekî wî li Dîmeşqê cihê daxê ye ewî tenazul kir. Tenazul kir. Ev tekê ferq û cudayî navbeyna her du jî her du jî Eyûbî ne û her du jî Kurd in. Êk gelekê zîrek bû Êkî tenazul nekir, ev e daxilî tarîxê bû, ev ê dijî em zanîn ku ka kî ve çû.